Komisyona Yekîtiya Avrupayê bi gotûbêjkirina rakirina vîzeyan li ser Tirkiye dicive. Piştî danostandinên dûrdirêj Komisyona Yekîtiya Avrupayê dê biryara xwe ya dawî di derbarê rakirina vîzeyan de bide. Yekîtiya Avrupayê heftê û du xalweke merc danabûn pêşiya Tirkiye ku heta niha beşeke zêde ya wan xalan ji aliyê Tirkiye ve hatine bicihkirin. 72 tane düzenleme var. Bazıları Hefte dixal hene. Beşek jiwan pir zehmetin ku bên bicîkirin. Şerta herî sereke bicîkirina rêkeftinên di derbarê wergirtina koçberan de bû. Ku heta niha gelek asteng di vê xalê de derketine. Ango di navbera di sê rojan de ev mesele çareser nabin. Rewşa niha rê nade ku vîze bên rakirin. Ji ber wê divê em niha meseleya vîzeyan deynin aliyekî. Avrupa tarafının işine gelen Şertê herî giring li pêşiya Tirkiye wergirtina koçberan bû ku ev prose hêjî didome. Dîplomatekî berê Tirkiye jî dibêje Tirkiye dê di vê rekeftinê de rastî zirareke mezin were. Derdi Türkiye'ye vize serbest tanınması değil. Derdi velatên Yekîtiya Avrupayê ne ev e ku vîze li pêşiya Tirkiye bên rakirin. Ev dixwazin koçber li Tirkiye bimînin. Daxwaza van sereke ev e. Ji xwe piştî biryara komisyona em dikarin bêjin prose hênû dest pê dike. Piştî vê divê hem welatiyên Yekîtiya Avrupayê hem jî Lijna Yekîtiya Avrupayê nirxandinan bike. Li pêşiya me proseyeke dûr û dirêj heye. Avrupa Parlamentosu'na gitmesi gerekiyor. Baweriyeke mezin jî ev e ku Komisyona Yekîtiya Avrupayê di civîna xwe de çi biryarên dawî nade û dê demê bide Tirkiye ku şert û mercên xwe bicih bike. Milletvekillerimiz Di peywendiyên xwe yên digel Yekîtiya Avrupayê de hikûmeta Tirkiye diyare ku heta rêjeyekê serkeftî bûye. Lêbelê di meseleya vîzeyan de herçend opozisyona serekeya Tirkiye piştgiriya hikûmetê jî dike, lêbelê diyare ku hê rêyeke dirêj li pêşiya hikûmeta Tirkiye maye û dibe ku di daviya rêyê de jî Türkiye xeyal şikestî bibe. Şevket Erkî, Rûdaw, Ankara.